فیستیڤاڵا 24 یا پەیمانگە هونەرên جوان li دهۆک dest pê kir û bi pişkên xwe yên mûzîk, şêwekarî û şan û berhemên xwe yên sala 2016-2017 pêşkêşî amadebûya kirin. Di sererayê hebûna qeyrana darê li Herêma Kurdistanê lê mamoste û xwînkarên vê peymangehê dest ji hunerê xwe bernedan û rengvedana wan hemî alozî û qeyranan di berhemên ev sala de dixuya û aşkira bûn. Xwînkarên peymangehê di qonaxên cuda cuda da beşdarî kirine. Da ku ji wan bizanîn çawan temaşayê fîstîvala ev sala dikin û helsengandina wan bû berheman çi ye? Ev fîstîvala rastî bi qutabî hemî geleka giring e. Taybet bi qutabî peymangehê şûlên cêwaztir dikin. Gêr qutabî tên saetkenê kewet şûl kiriye bi we baştir e. û bi mevbaşiya me çiya qutabiyê ji dervê mehedê jî dihên. Mesela zankoan e, xelkê ji dervê dûkê dê seke devê fîstîvala bi qutabiyên me baştir e, pêşkevnewan pitir lê. gelek spasiya mamosteyê xwe dikim, dêrê xwe dikim bi van cûra fîstîvala û ev xwe wî dibînim qaa textîtê ye. Wek resmê textîtê hîne dibînin û teşrîhê ne. Pişikdariya me li verê min pişikdariya elwanî da kiriye, wênê elwanî û herwasa grafîkê jî gelek wênê min hene wêrê da û zexrefeyê jî pişikdariya tê da kirî. Ez vekî qutabiyekê şêwekar ez dibêjim em şên lewh û firçet xwe xizmeta pêşmerga bikەin ew tifenga xwe em firçet xwe û lewhet ser pêşmerga vê kadina ser şingarê hatî gelek lewhe ser çêkirîne û ev sala ne wek salê dîtirîne ev sala borabtir ser nexweşiya Daişê û Ev fîstîvala bû mavê sê rojan dê berdewam bît û gelek ji berhemên xwînkaran etrûhê derçûna wan e û ji layê lijna bispor dê hêne helsengandin. Selam balayî dengê Amerîka, dehۆk.